Em ê biçine Tirkiyê temaşevanên hêja biryar e Papa Leoyê Çardan îro seredana Îznîkê bike li Tirkiyê ye hîna Papa. Bernameya wî sê rojan li wê derê berdewam dike. Îro wê biçe Îznîkê beşdarî merasîmeke dînî ayînî bibe. Hejmareke kesên ser bi Partiya Yenîden Refahê xwenîşandanekê dikin li hemberî Papa ye yan mebesta wan çi ye? Em ê ji Rawîn Stêrk bipirsin. Rawîn tu li wê derê yî. Ew grûpa ku niha li wir xwenîşandanê dikin protestoyê dikin yanî li dijî wê yekê ne Papa hatiye Tirkiyê mebesta wan çi ye ji xwenîşandanê? Belê helbet Yenîden Refah serokê wê kurê Necmetîn Erbakan e. Di wexta xwe de Necmetîn Erbakan dijî wê yekê bû ku Papa seredana Tirkiye bike û dijberiyeke tund jî dimeşand. Ewana jî alîgirên Yenîden Refahê ne. Her çiqasî ew cihê ku niha lê disekinin esas îro qedexe ye jî ji ber ku Hem qadeke sîte dîrokî ye hem jî ji ber ku cihê ku Papa seredana wê bike hema pişta wan e. Lê ji nişkê ve ketin nava wê qadê. Yani rojnameger jî nikarîbûn biçin wê qadê lê ewana hatin li wê derê li dijî seredana Papa çalakiyekê li dar dixin di ew pankarta ku vekirine de tiştekî balkêş li ser dinivîse diwêje êdî ne çepgir ne rastgir mane di destê me de yek niştiman me ye. Yek jî xayînên niştimanê mane. Sûretê Erbakan û kurê wî Fatîh Erbakanê Serokê Giştî Yenîden Refahê li ser e. Komeke endamên Yenîden Refahê rêxistina wan ya Îznikê ye. Tam jî di ber cihê ku Papa piştî demekê seredana wê bike hatine da seredana Papa li vê derê protesto bikin. Ev der helbet navçeya Îznikê ser bi Bursayê ve ye, navçeyeke dîrokî ye. Di serdema Împaratoriya Romayê de ev der weke sînorê Rojhilat û Rojava dihatiye qebûlkirin. Helbet têkiliya seredana Papa ya îro jî bi wê yekê heye, beriya 1700 sal konsîla yekem di bin serokatiya Împarator Konstantîn de Li gor rîwayetê li vê derê kom bûye. Niha tam ev cihê ku hevkarê me nîşanî we dide bazîlîkayek li wê derê hebûye. Heta beriya du sê sale jî di binê avê de bû. Ev gola Îznîkê di binê golê de bû ev der. Her çiqasî rîwayet li ser wê yekê hebû jî kesî nedizanî bê ka kê der e, cihê ku lê kombûn çêbûye, ew konsîl lê kom bûye kê der e kesî nedizanî. Piştî ku gol vekişiya û bermayên wê Xirbeyê derketin wê bazîlîkayê derketin bi hin giravûrên ku li Vatîkanê hene hate piştrastkirin ku ev konsîl li vê derê kom bûye. Çi ye ev konsîl? Di wê demê de piştî zayînê di 325 an de Epîskoposên gerdûnî yên hemû alema Îslamê bi fermaneke Konstantîn li vê derê kom dibin ji bo ku nakokiyên ku wê demê di navbeyna mezhebên Îslamê de Xiristiyanî de hene ji holê rakin, yekitiyek derkeve holê. Civîneke gerdûnî li vê derê hatiye li darxistin. Bi wê yekê hem Konstantîn hewl daye têkçûna Împaratoriya Roma ya Rojhilat ji holê rake, hem jî serdestiya xwe qewî bike. Li vê derê kombûn çêbûye tam li wê xala ku weke sînorê Rojhilat û Rojava tê qebûlkirin. Helbet ew civîn civîneke ekumenîk e, civîneke gerdûnî ye. Tê gotin ku di wê civînê de yasa û qanûnên bingehîn yên Xirîstiyanîzmê hatine danîn. Ji ber wê yekê ev der weke heca yekemîn ya hemû Krîstiyanên li ser rûyê erdê tê qebûlkirin. Çi Ortodoks bin, çi Katolîk bin, çi Protestan bin, hemû Krîstiyan vê derê weke heca xwe ya yekem dibînin. Papayê beriya papayê niha yê ku wefat kirî, Gelekî dixwestiye ku were seredana vê derê bike lê ji ber ku nikariye bê weke şîretekê li dû xwe hiştiye ku papayê dû wî. Teqez divê seredana vê yekê bike. Helbet ew seredan ji gelek aliyan ve tê şîrovekirin û nîqaşkirin. Ji ber ku eger ew seredan pêk were û carekî din li vê derê peyama yekitiya Krîstiyaniyê bête dayîn, wate ev der weke navenda Krîstiyaniyê tê qebûlkirin. Li hêla dîrokî eger em lê binêrin jî ew navçe hem paytextiya Osmaniyan kiriye, hem ya Selçûqiyan kiriye, hem jî ya Bîzansiyê kiriye. Di dîrokê de jî cihekî gelekî girîng e. Heta ku ew bazîlîka di binê avê de derket, alema Krîstiyanîzmê li dû wê yekê bûm da wê navendî bibînim. Piştî ku derket û êdî piştrast bûye ew konsîl li vê derê kom jî bûye, berê hemû Krîstiyanan zivirî ser vê derê. Helbet seredana Papa ne tenê ji bo Îznîkê ye, yanî mebest hatina wî bi nava Tirkiyê Îznîk bû, lê doh li Enqerê bû, bernama wî ya wê derê li Anıtkabirê dest pê kir. Piştre jî digel Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyîp Erdogan hevdîtinek pêk anî. Berê ve re jî derbasî Stenbolê bû. Doh li nava Stenbolê ma seredana çend cihên olî kir, çend cihên weqfên ku alîkariya zarokên bêxwedî dike kir. Li Stenbolê ma îro jî saet di dudiyan de ew ê li vê derê ayînekê bi rê ve bibe, piştre dîsa vegere Stenbolê, sibê jî ew ê seredana Sultan Ahmet bike, her wiha piştî nîvro jî li yarîgeheke mezin bi beşdariya hezaran kesî ew ê ayînekê bi rê ve bibe, piştre jî berê xwe bide Lubnanê. Gelekî spas Rawîn Stêrk tu ji bajarê Îznîkê li gel me bû ku ser bi Bursayê ve ye.